Ji ber vê yekê em jî ji Xwedê xwe dixwazîn ê ku çû ser dilovaniya xwe Xwedê rehmetê lê bike, ê ku birîndar jî Xwedê şîfayê jê rê ke. Carek dî serê malbatê me sax bît û serê Kurdê welatparêz sax bît. Hûn hemû bi xêr hatin, ser çavan hatin. Kerem gel.